Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Divê tavilê suîqaskerên veşartî bên girtin. Eger kesek ji Tirkiye here dewleta terorîst û tevlî qetlîamên li wir bibe, zarok, jin û însanên ji rêzê bi awayekî hovane qetil bike û paşê were Tirkiyeyê, mesele ji ez li welatê xwe qetlîaman naxwazim wê de tir û girantir e. Divê ev yek bêzanîn ku ev namerdan ne tenê bi îstîfadekirina ji hemwelatîbûna xwe ya dualî wê herin û qetil bikin. Li welatên ku têde ne jî îmkana wan heye ku bi navê Siyonîzmê suîqestan bikin. Kesek heye ku di warê cînayetan li welatên din de pêşî li dewleta Siyonîst a terorîst bigire. Her çiqas teklîf û pêşnûmaya ku ji teref Hüdaparê ve pêşkêşî meclîsê hatibû kirin jî heta piştî meha cotmehê hat taloq kirin. Ev mewzû mijara ku ez behs dikim, tu carî divê nê seknandin, taloq kirin û ihmal kirin. Divê ji bo tespîtkirina qatilên potansiyel yanî hêza veşartiya suîqaskeran ji niha û pêve li benda tiştekî nê seknandin û bên mehkeme kirin. Eger Tirkiye vê yekê neke yan jî nikaribe vê yekê bike, êdî ew bi xwe dizane. İrana ku beriya Tirkiyeyê tevî İsmail Haniyê bêjimar qurbaniyên suîqestê daye, divê kê masî û zafiyetê xwe yên ewlehiyê jî zû ji holê rake û çareser bike. Hemû welatên İslamê yên ku li dijî dewleta terorîst a Siyonîstin, divê bi gotinan bejî li dijî van qatilên ku ji suîqestan re amade û hazirin bên seknandin û rabin ser lingan. Divê were zanîn ku ev Siyonîst xwedî potansiyelin yanî amade û hazirin ku ne tenê bi suîqestan wek ku em dizanin însanan bikujin, her wiha li welatên ku lê dijîn hemû xerabî û îblîstiyên ku tê xeyal kirin wê bikin. Bi van hissiyatan îna we pîroz û binbarek be.